Ji bernameyê Rûniyar ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê hêja em îro disa bi xelekeke nû li pêşberî we ne. Belê temaşevanê me xeleka me ya îro derbarê sîstema dibistanên Rêveberiya Xweser yê Herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Em ê di vê xeleka xwe ya îro de behsa sîstemên dibistana astengiyên pêşberî dibistanan derdikeve, gelo têkiliya mamoste û rêveberiya dibistanan di heman demê de têkiliya mamoste û şagirtan di çi astê de ye. Meclisa Malbatê Şagirtan ya ku îsal Desteya Perwerdeyê Rêveberiya Xweser weke armancekî sereke xistibû pêşberî xwe heta çiqas asteyî hatiye aktîvkirin li dibistanan. Zor û zehmetiya ku li pêşiya perwerdeya zarokan di hundir van dibistanan de derdikevin çi ne? Van pirsan û hin pirsên xwe din em ê bi mêvanên xwe yên îstûdyoyê re bikin. Mêvana me yekem mamoste Leyla Reşo ye, mamosteya wêjeya kurdî li bajarê Hesekê. Tu bi xêr hatî mamoste. Xêra Xwedê li we be hûn karmendên Rojava. Sağ û spas. Mamosteya mêvana me duyemîn mamoste Henan Bekir, rêveberiya dibistana amadehî li bajarê Qamişlo. Hûn bi xêr hatin mamoste. Silav û rêz ji bo we serçavan. Sax. Mamoste Henan em ê cem te de dest pê bikin. Destpêkê em dixwazin ku temaşevanê me bi giştî jî bizanibin gelo sîstema dibistanên wê girêdayî Rêveberiya Xweser li herêma Cizîrê di çawa di çi astî de derbas dibin? Belê destpêkê ji xwe ez spasiya kanala Rojava TV dikim ku îro ro em hazir kirine bi xelekeke bi girîng bi di derbarê perwerdê de. Destpêkê ji xwe kar û xebatê ku em didina meşandin hundirê dibistanê ku girêdayê rêveberiya dibistanên Qamişlo de bi taybet. Destpêkê weke rêxistinbûyîn em çawa xwe bi rêxistin dikin, em dibistana xwe çawa birêve dibin, em çawa kar û xebatê perwerdê em dimeşînin. Ji xwe Dibistana me ya amadeyî ye. Qîz û xort in. Yanî em bêjin xwendekarê ji refê deh hetanî bekeloryan e. Di vir de ferza mamosteyan li gorî branşê wan a li gorî branşê ku heyî têne ferzkirin ji hêla Rêveberiya Dibistanê Qamişlo ve. Wekî din pirtûkê wan a têne amadekirin, sîstem tê dayîn, em xwendekara belavî refa dikin li gorî hejmarê wan a ku her refeke çi qîs e. Tê pêwîst e ku em wana deynin, em wana diferizînin. Di vir de ji xwe dewama me ji heşt hetanî saetêkê nîvroyê bi dewam dibe. Heşt kêm deh deqe heşt kêm rebeka mamoste divabû ku berî xwendekara li dibistanê amade bin. Ji bo ku karibe perwerdeya xwe jê re amade be, berî xwendekara derbasî refa xwe bibe, çi sîstem danîbe ku karibe perwerda xwe bimeşîne. Bernamecek jê re tê dayîn ji Parê mamoste li gorî branşê wêna yanî di heftiyê de gerek çend para bide. Bernamecek tê dayîn li gorî esasê wêna derbasî refê xwe dibe û dest bi perwerda xwe dike. Li ser vê sîstema han em dibistanê xwe birêve dibin. Yanî hetanî asteke baş em karin bêjin dibistan weke rêxistinbûyîn heta asteke baş tê meşandin ji hêla mamosteyan ve û hem jî ji hêla xwendekaran ve. Baş e mamoste te mamoste Hena te anî ser ziman ku dibistanê we de yên navîn de belkî cara yekem e sîstemek vî rengî keç û xort bi hev re. Gelo ev sîstem heta çiqas astî di civaka me de hatiye qebûlkirin? Ê belê rast e. Ji xwe destpêka wêna dema ku biryar hat dayîn û dibistan bibin tev li hev em bêjin keç û xort bi taybet ji qonaxa navîn hetanî a amadeyî. Destpêkê di nava civakê de Rewşeke neyînî hebû bi rastî digotin yanî ê çawa keç û xort tevlî hev bibin ji ber ku ev sîstem li cem me tune bû. Tenê ku dibûn derbasî qonaxa navîn dibûn ji hev ve dihatin cudakirin. Ema dema ku dest bi kar û xebat bûn di hundirê dibistanê de hem sîstema ku hat dayîn hem karê ku mamoste didane meşandin ji hêla xwendekaran ve ji hêla disiplînê ve ji hêla xwe çawa xwe birêve bibe. Ema pêre pêre me bi rastî destpêkê me gelek astengî kişandin ji hêla malbata ve. Yanî ser vê biryara han ema piştî ku dîtin kar û xebat çawa têne meşandin ji hêla mamosta ve çawa têkiliyên wan bi xwendekara ve hene anaka yanî em dibêjin ew pirsgirêkê ku derdiketin bi me re em tecawuz dikin yanî. Pêre wek dibêje tê qebûlkirin ev rewşa ku bêjin xwendekar ji dema ku seretayî hetanî ku bigihêje qonaxa zanîngeha jî yanî keç û xort bi hev re derkevin dibêje wek sîstemeke normal di hundirê civakê de. Destpêkê ji xwe astengî hebûn ama anaka em bêjin rewş hatiye çareserkirin em bi awayekî baş em derbas Yani hûn dixwazin bibêjin sîstema ku beriya niha li Sûriyê hatibû meşandin Rojava jî di nav de te dît dema ku xwendin dibû beşa navîn û amadehî keç li hal dikirin xort li hal dikirin êdî tiştê ne di bala em bibêjin şagirda jî mirov car cana tê ev sîstema ku keç û xort bi hev re ev çend sal in mamoste li herêma me We ev tecrübe pêk aniye? Ev serê du sala ev sîstem ji li cem me hate dayîn. Destpêkê astengî hebûn piştî wê êdî? Rast. Yani ji ber ku ino wek te got anaka sîstem li gorî berê li ser seranserê Sûriyeyê bi vî rengî bû. Dibûn di dema sîpetiyê de. Yani merhela em bêjin a navîn ew ji hev cuda dikirin. Hetanî ku digihaştin zanîngeha dîsakê tevlî hev dibûn. Di vir de ew zarok yanî hebkî wek te got tevlihevî cem çêdibû digot gelo di vê merhelê de çima me ji hev qut dikin ama dîsa zanîngeha de dîsa vedigerin bi hev re. Qîz û xort bi hev re vedigerin. Di vir de bêhtir em dibêjin pirsgirêk derdiketin. Ama em li gorî tecrûbeya ku di hundirê dibistanê me de hate meşandin û ji dema ku pêş dibistan derbasî dibistanê bibe bixwîne her kes bi hev re. Yanî heger keç be heger xort be bi hev re derkevin weke hevaltî. Yanî bi hev re bigihêjin hetanî qonax qonax derbas bikin seretayî, navîn, amadeyî, zanîngeh, peymangeh be. Dema ku gêj bi hev re bin ez dibêjim belkî ew pirsgirêkê ku di hundirê nava xwendekara de derdiket jî kêmtir dibe. Yanî dibe tiştekî normal e li cem wana yanî îro ro em hevalê xwendinê ne em bi hev re em wek dibêjin gav bi gav em derdikevin. Baş e. Mamse Leyla em bên cem te jî yanî mamse Henan gelek mijarên sereke anîne ser ziman di dibistanan de. Tu ji xwe mamosteyekî di hundir dibistanê de kar û xebatê dikî dibistanên navîn û amadehî de. Gelo ew qas pirsgirêk in di nav dibistanan de derdikevin, em bêjin mersereyên amûrên dibistana dibin, pirsgirêkên xwendekara dibin, pêwîstiyên dibistana bi xwe jî. Ji bo temaşevanê me bêhtir bizanibe di dibistana de çend komîteyên wekî sereke di hundir dibistana de kar dikin yan jî tenê rêveberiya dibistanê heye ew hemû tiştî peyda dike? Ji xwe gotinek heye dibê divê av ji serê kaniyê ne şelûl be yanî hinek dibên serê kaniyê av şelûl be her tişt xerab. Ji xwe destpêkê bi rêveberiyê em Taban wek hormonêk di orta mamoste û rêveberiyê divê hebe yanî tenaxumek di orta wan de hebe ji bo hêla perwerde xwendekara mesela li vê dekê karek bi alîkarî bi divê em bi hevdûr kar bikin yanî ne tenê em tenê jî îtîmada xwe bavên ser rêveberiyê jî ke mamoste em çawa dikin em alîkariya rêveberiyê ji bo ku bernamecekî deynin ji bo meselen li gorî branşa li gorî hisê mamosta Yanî hinek hene hisa hene di hefteyê de heşt in, hinek neh in, 12 ne. Ana ê ziman û wêje bêtir in. Li gorî bernamecê ê dibistanê li gor vê tê eyarkirin. A komîte, komîte heye a rêxistina dibistana wek indîbateke. Ew komîte di hundir dibistanê bi xwe de yan jî ji derve tê? Na na em giş li cem xwe çê dikin. Hundir dibistanê de. Komîtak heye ji bo ku wek bê munaweba derbê mamostak derdikevin nava xwendekaran. Dema wê derfeta han di wê istê bihênvedana han divê ev mamosta ne yek tenê ye sê çar heb hev re ne ji bo ku bala wê li ser xwendekara be tiştek hebe tişkê xera bike yan jî li hevxistinek hebe di orta wan de yan pirsgirêkek hebe ew mamoste berî gişî bê ku Pirsgirêk çêbe xwe bigihîn xwendekar yanî em karin bên dibtekê di hundirê wexta bêhnvedanî. Ev komîta a munawebeyê a mesela rêxistina hundirê bêhnvedanî. A din jî komîta a neşatata çalakiyan jî. Çi çalakiyê di hundirê dibistanê de hebe em karibin wênesazî, em karibin şano mesela hinek hene ji temsîlê hez dikin yanî. Neşatatê wek mesela hinek dîlan yanî em li gorî xwendekara û huwayatê û îbdaatê li cem wan em digerin ka kîjanî jî hatî kî zaya kî mesela tabloyek xweşik çêkiriye. Em vê dekê wek bê em rohnayê davên ser em dixwazin xwendekarê xwe yê ronakbîr em derxînin di vê qonaxê de. Çalakiyek jî heye. Efwan komîtek heye ji bo ku alîkariya erşîf yanî erşîf ji ana hundirê dibistanê de ser ewraqê xwendekaran e. Ew komîta alîkar e ji ber ku hejmarê dibistanê ana li cem me amadahî û navîn ne hindik e. Xwendekar pir in dora 400 hebî jî. Alîkarîk heye ji bo ku pileyên xwendekara daxînin ser pelan. Tewzî'ek hebe her yek ê li ser nava be ê li ser pila bin ê li ser hejmara bin alîkariya erşîfê dike. Komîta A ser cil û bergên xwendekara. Ev cil û berg divê yanî wek bê muwehed bi nava xwendekara teve çênabe îro yek rengekî sor xwe yek serê zer xwe divê reng muwehed yanî em bêjin cilê spî û pantolon reş be yanî divê wilo be. Wê hinek li pêşî bisekinin ê destpêkek derbas bibin ev li ser çi ne vana komîta li ser texîrê mesela êk biexire çênab biexire em çekî rêxistinê ser vê nîtaqê çê dikin. Mesela ê cil û bergî wî divê ê dibistanê bi çênabe îro te rengekî din xwe kirî yan çima te te piştî nîv saeta din hatî. Ev pirsgirêkana jî ev komîtaya ji bo van pirsgirêka yanî çêne bi dibistanê de ev hazir in. Komîta malbata malbatê ê xwendekara jî ev jî hesren em malbata rûdinê. Em ê behsa wê komîte hinekî taybet bikin. Mamoste Leyla te behsa van komîtana kir. Ev komîte ji mamosteyan tenê pêk tê yan jî hûn xwendekar jî tevlî van komîte xwe dikin? Xwedê piraniyê wê giş mamoste ne bes ana wek berdevkê dibist herefekê jî heye. Yanî em karin cana heta grûpan çêdikin diriya wan ew berdevkê ê refan û ew jî wek mesela têkiliyê di navbera xwendekara wan de hene. Û hejmara wê li gorî hewcedariyên dibistanê yan jî dibe her komîteyekî ji sê kesan heta deh kesan. Na hejmar li gorî mesela kadrê dibistanê ne. Baş e. Mamoste em bêne cem te mamoste Henan behsê mamoste Leyla behsa gelek xebatên komîteyên di hundir dibistana kirin. Ez dixwazim yanî ev ev mijarekî pir sereke ye. Sîstemeke nû li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê derketiye. Berê dema em dibistana em diçûn dibistanê de me dizanibû ku mudîrek heye, rêveberîkî dibistanê heye. Ew hemû tişt e di vê dibistanê de. Lê sîstema îro alternatîf a rêveberiya xweser sîstemeke nû daniye. Erê rêveberî ji bo meşandina kar e, lê xizmetên di dibistanê de, têkiliyên dibistanê de hem zarok, hem şagirt, hem mamoste, hem rêveberî. Ez di vir de ez behsê bikim sîstemeke tevî ku nû ye jî têkiliya di navbera mamoste û rêveberiya dibistanê de heta çiqas astê pêwendiya xwendinê baş dike? Belê rastî yanî anaka wek em me got yanî em mamoste em hatine eyarkirin weke karekî di hundirê dibistanê de em birêve bibin. Em behsa xwe wek rêveberiyê dibistanê bikin. Îro ro dema ku ez behsa dibistana xwe dikim ez dibêjim gorî hejmara 430 xwendekar in ema kadir jî li hember wê na 38 kadirê mamoste li cem me hene. Li vê dekê mamoste tên ferixandin ji me re weke xweser. Karê xweser bi rêveberiya dibistanê re jî tê eyarkirin yanî hem ji bo alîkariya derbarê karê perwerdeyê û sîstema wê na û rêxistina wê na hem ji bo ku pirsgirêkên ku derkeve di navbera heger ku mamoste û xwendekar be, xwendekar û xwendekar di nava hev de be li vê dekê ew jî têne eyarkirin ser vî esasî. Ji xwe rêveberiya dibistanê Qamişlo têkiliya me bi war gelekî xurt e. Yanî çi biryarê ku derkevin yan jî çi Hişyariyê ku hebin ema em karekî ku bê kirin nabe ku em tena serê xwe em vî karî bimeşînin. Divaba ku berî her kesî em agahiyê bidin rêveberiya dibistanê Qamişlo. Yani va karekî wilo heye em ê bidine meşandin. Ew eger çi biryar hebe ji me re dişînin em ê li ser vî esasî em ê kar bikin. Yani têkiliya me wana bi hev re heye. Ama em nikarin wa jî tecawiz bikin ji ber ku em rasterast têkiliya me ne bi wan re ne. Ew jî li gorî ku derfetê ku heyî bi wan re yanî çi alîkarî ku lazim bi pirsgirêkên cana sivik hene di orta xwendekara de çêdibe ema em jî wek komîte di hundirê dibistanê de hem rêveberî hem xweser hem komîta malbata em çareser dikin. Car carna em bine pirsgirêkên cana hebkî didomîne ema em dikin weke rapor. Em didine nivîsandin, em radikin ji rêveberiya dibistanê Qamişlo re, ew jî bi me re dibine alîkar, yanî heta nîjwanatê em karin çareser bikin vê pirsgirêkê hanê da ku bêhtir wek dibêje berfiretir nebe ku em karê û xebatê dibistana xwe bêhtir birêve bibin. Yanî gelek cana em bêjin wek pêdiviyên dibistanê cana hewce dike ji me re lazim dibe ama îmkaniyatê ew qesî zêde wek dibêje li cem me jî heger peyda nebe em dîsa ke em destekê ji wan dixwazin. Yanî têkiliya me rasterast û bi ware ye. Em ji war dibêjin tiştekî bi vî awayî amûr in bi vî awayî ji me re pêwîst e ku ji bo heger wanê dayînekê be, heger wek çalakiyekê be di hundirê dibistanê de de heger em bidine meşandin. Ew jî ji vî aliyê han de bi rastî yanî alîkariyê dikin ema li gorî derfetên ku heye. Yanî ew jî alîkar in bi me re hetanî ku em bêjin asteke pir baş em alîkariya wan dixwazin. Baş e mamoste ana ev xwestî têkiliyekî xurt di navbera mamoste û rêveberiya dibistana de heye jî. Lê em vê jî bêjin eger hûn bixwazin derbarê dibistana we de biryarekî bistînin, biryarekî navxwe be yanî eger ez bêjim em behsa Qamişlo bikin taxa Enteriyê dibistanek lê heye ew dibistana biryarekê dixwaze Hûn wê biryarê meselen rêveberiya dibistanê bi tena serê xwe dikane biryarê li ser mamosteyê xwe ferz bike bî ku bi wan îstîşare ango hevkariyê bike? Bi rastî car carna yanî em karin yanî wek berdevkên dibistana betîbar em li vê dekê em em çavê rêveberiyan dibistanê Qamişlo li dibistanan e. Yanî dema ku em hatine eyarkirin weke berdevk ji vê dibistanê re ez li gorî Pêwîstiya dibistana me, ez kar çawa bimeşînim, bê ku ez li wan vegerim yanî can tiştin hene wek destûrê mamosta em bêjin. Em mînakê bînin. Aha ji ber geaneka îro ro ez bêjim 38 mamoste li cem min in. Heger ku rewşeke bi mamosteyekê derket yanî ez hewcet nake ez divê de kê de ez gav bi gav jî ez rêveberiya dibistanê Qamişlo vegerim ez dibêjim wala mamoste ez mamoste bişînim ya na. Na li vê dekê rêveberiya dibistanê zane wê kar û xebatê wê na çawa meşandin. Gelo me ev mamoste şand wê tade li perwerdê bikî ya na. Yanî car carna tiştên wilo bi me re derdikeve em wek rêveberiya dibistanê em karin biryarekê bi tena serê xwe bigirin bê ku em li wana vegerin. Yanî heger halak em bêjin rewşek awarte derket di hundirê dibistanê de, yanî em wek berdevk em karin tena serê xwe em biryara bistînin. Yanî li gorî sîstema rêziknameya eyo aha li gorî gorî yanî rêziknameya ku hatiye ji me re dayîn yanî bi rastî em jî em biryarna distînin bê ku zanibe û tade li dewamê nayê, li dibistanê nayê, li xwendekar bi taybet nayê. Baş e. Mamoste Leyla em bêne cem te yanî mamoste henan behsa hinekî têkiliya mamoste û rêveberiyê kir. Di vir de piştî ew têkiliyê hanê mijarekî pir sereke heye ew jî ku xwendekar û mamoste yanî şagirtekî di hundir dibistanê de di pola xwe de eger berê jî wisa dihate dayîn mamoste çi jî bide Xwendekar dengê xwe neke jî dihate meşandin. Gelo di sîstemên dibistanên rêveberiya xweser de rola xwendekar û mamoste di refê de heye yan tenê mamoste rola wê sereke ye? Ji xwe di vir de kê di a yanî rêveberiya xweser tiştekî cudatir heye. Yanî xweştirî jî. Ne tenê mamoste ew ders dayîne tenê. Na. Ne tenê jî meselen nîqaşek yan jî gotûbêjek li ser waneyê bê kirin. Hem carna em taban sînorek di orta xwendekar û mamoste de heye hêla rêzgirtinê de lê belê hem dayik e hem hevalê jî û hem guhdar e. Tevî ku mesela aneka yanî pirsgirêkek temam di xwendekarekê re çêbû di hundirê refê de ez bibînim xwendekarek li ba me yanî jêhatî ye asta wî baş e ez bîm ro bi ro Mest tişt mijûl e. Ez ne wî yanî xelas paşguh bikim. Na ez ê ez ê binarim bêkanî ev mersela dirûnî li cem wî çi ye çi sebeb e. Ev karê li vê dekê ne tenê bes bû karê mamostê wek bê ne tenê yan jî murebbiya ejyala tenê. Ka ew wek bê bijîşka a dirûnî jî. Ka ez ê xwendekara xwe rûnîm ya xwendekarê xwe rûnîm ka çi pirsgirêk ez derkevim em bi hev re bimeşin. Bera nîv saet jî here. Ka çi pirsgirêka te yî çima ev pirsgirêk te re yî asa te wilo daketî. Yanî bi rastî ana ev mînakek li ba min çêbû li dibistanekê em bêjin a li gunda çêbû. Xwendekarek li ba min astayî pir baş bû ez ket lawaziyê de. Wilo nîqaşek dorta min çêbû ka çima mesela ev pirsgirêk bi te re çêbûyî çima tu li paş ketî. Gola mamoste tevî go yanî wek pêkenokekê hat go mamoste walla ez ji dêvla diya xwe çêlekê didoşim. Diya min her du destê xwe emelî kirine. Min go yanî ana ev pirsgirêk guherî bû. Yanî ev guhdarkirina han yanî gelkî baş bû ino pirsgirêka wî nas bikir. Gi min nas nekira yan jî min paş guh bikira jî ev xwendekar dizelimî. Min çawa kir min bêtir alîkariya wî kir. Heta li malê re cana bi min re diştexilî kengî derfeta gi valabûnê bi min bêtir hişt ki sîqeta wî bi nefsa wî bê. Cî de moral li cem wan bilind dibe. Ev moralaya hişt êno xwendekarekî Ge asta yî 50 bi bigê notî. Yanî fehlen jî e tenê mamoste ne rola wê ders dayîne. Ne tenê meselan nîqaşekî dimnê waneyên ê di hundirê min hac de. Tenê ji derî wê jî heye. Yani ev sîstemekî pir xweş e mamoste. Ena gelek car malbat jî gazin jî dikirin digotin ev cara yekem e rêveberiya xweser behsa lêxistina zarokan qedexe kiriye dibistanan. Rewşê bi vî rengî yanî li gorî ku hûn mamoste ne jî hûn têkiliya bi mamoste re dikin. Gelo lêxistina şagirtan, xwendekaran digê encamekî dema tu li zarokekî her tevgerek di hundir re fêde kirî yan jî tişta ku te pêşberî wî danî ezmûna wî ye, ezberkirin naniye, te jî lêxistin bi kar danî. Ê cem dibistana rêveberiya xweser ev yek qedexe ye. Ji xwe qedexe ye û bi xwe ev e ne yanî şêwazekî baş e ji hêla mamoste ji alî xwendekar. Şêwazê ê yanî nîqaşê heyî di orta te û xwendekar de bi gotinê bi hezkirinê ez ê xwendekar bi ber xwe bibînim çima ez ê lêxistinê yanî çima lêxistin lêxistin ez bêjim sîlahekî herî xurt û xerab e himber xwendekar. Yanî mumkin ew xwendekar redfe'lek pêr çêbû wek ana em bêjin Dibistanê ê Emedahî û ê Navîn di wê fetra hesas li cem xwendekara. Yanî çêbûyî mamoste ketin şaştiya de û li xwendekara jî xistine tevî ku qedexeyê redfe'lek yanî neyînî lê vegeriyaye. Em sûcê davêjin ser mamoste. Divê mamoste felen yanî mamoste bi, dê bi, heval bi. Ne tenê yanî hema ez destê xwe bistexdimînim yan jî bi kar bînim. Lêxistin şêwazekî gelkî şaş e. Yanî girêdan jî ew tayê ê ku herî xurt di navbera xwendekar û mamoste berî gişik derbasî refê de bi hezkirin. Bi hezkirinê dikarê yan jî bi siyasetî yan jî bi hezkirinê dikarê mera ji xwe daderxîne. Yanî ev ne şêwazê lêxistinê bes tevî wilo jî xwendekarin hene em karin bêjin awayê perwerdeya a taxê yan jî ê malê însan yanî wen mal giş ne wek hev in, tax ne wek hev in, civak ne wek hev e. Pirsgirêk di orta mamosta û xwendekara dibê hêlê çêbûnê yanî. Lê him him yanî wek dibê çareser dibe. Çareser dibe. Baş e mamoste Henan em bîne cem te. Mijara xwendekar mijarekî pir sereke di dibistana de. Yanî me hinekî behsa têkiliya mamosta û têkiliya rêveberî û xwendekaran de bi hev re hate kirin. Di vir de eger meselen di di refa ji xwe lêxistin qedexe ye di dibistana de. Eger di vir de xwendekarekî wek mamoste Leyla got yanî paş de vegeriyayî asta wî dama xwe baş nake di dibistanê de. Di vir de rêveberiya dibistanên Desteya Perwerdê Di planama sala xwe ya nû de gotibû em ê Meclisa Malbatên Xwendekaran, vî reng ev nav lê kiribûn, ava bikin. Ev meclis heta çiqas astê îsal hate aktîfkirin li dibistanan? Bi rastî ji xwe ev sîstema Meclisa Xwendekarê Dibistanê Malbatên wan a sîstemeke nû bû derbasî hundirê dibistana kirin. Yanî ji xwe ji destpêka salê de ji me re got sîstemeke bi vî rengî heye, hûn ê li ser vî esasî pê pê bimeşin. Yanî dema ku em me bendê wê naxwendin, çi lazimî ji me re heye, em çawa bikin, em çi gavê bavêjin. Yek ji bendê wê na ku ev sîstema ku hat dayîn, ev meclisa ku were avakirin ji malbatê xwendekara re, yanî bi rastî xaleke gelekî pêwîst bû ji dibistana re bi taybet. Yanî gaveke pir baş bû. Li vê dikê gotin divabû ku ev meclisaya ji deh kesan were avakirin. Em bêjin 5 kes ji malbatê xwendekaran bin, 5 kes ji mamosteyên di hundirê dibistanê de bin. Yanî hejmar tekez e mamoste çi nabe hejmar Na mamoste ne tekez e ama li vê dikê li gorî hejmarê dibistanan e. Yani ana dibistanên hene belkî hejmara wana zêde be. Hejmara xwendekara zêde be, a kadreyê nalê zêde be. Û dikane hejmar zêde be. Ha ha ama belkî dibistanên hene hejmara xwendekara jî kêm e, a kadir jî kêm e. Li gorî îhtiyacat e, li gorî pêwîstiya ku tu zanibê tê çi qîs hejmar ji endama dikaribe vê meclisê ava bike. Ana îro ro ez behsa dibistana xwe bikim a amadeyî hejmar bi rastî li cem e pir baş e. Li vê dekê ê me ji 12 kesan me ava kiriye. Yanî şeş kes ji malbatê xwendekaran e û şeş jî ji dibistanê ne. Mamoste ez vê pirsê bêtir yanî mijarekî sereke ye. Şeş kes ji malbatên zarokan ê şagirdan ew şeş kesan kî hildibijêre? Yanî hûn dibêjin tu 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 yan jî hûn malbatên xwendekarê xwe hemiyan kom dikin ew malbat di nav xwe de şeş kesan derdixîne. Belê rast mamosta. Li vê dekê ji xwe destpêka ku dibistan vebûn yanî piştî hazirkirina wêna piştî wek dibêjî sîstem hat dayîn xwendekara dewam kirin. Ema piştî teqrîbî em bêjin deh heftî dewam kirin li vê dekê me civînek ji malbatê xwendekara re me li dar xist. Wextê ku me civîna xwe li dar xist li ser sîstema dibistanê tu war axivî dibistan bi vî rengî perwerde bi vî rengî tê meşandin. Perwerde bi vî awayî dide xwendekaran. Me pêşniyarê xwe jî ji wan re gotin ama li vir de me got va meclîseke wê were avakirin ji malbatên xwendekaran. Ê ku bixwaze xwe hilbijêre di hundirê dibistanê de bi me re têkeve hundirê meclîsê de ku em karibin kar û xebatê perwerdê û ê fêrkirinê bi hev re em bidine meşandin. Ê di vir de bi rastî gelek malbata yanî ev tişta ya. Wek dilxweşiyekê dîtin, kêfxweşiyekê bi ware û îro ro bi rastî em ê ji di hundirê dibistanê zarokê xwe de em ê bi mamosteyê wan re em ê kar bikin. Heger çi kêmanî hebin yan jî çi pêşinyar hebin, çi kar û xebat bidine meşandin em ê bi ware alîkar bin. Di hundirê civînê de dema ku me behsê kir kî xwe hildibijêre, di vî rengî kesê ku xwe hilbijart me ew daxistin. Yanî ew jî yan jî dêka xwendekarekê ye yan jî bavê xwendekarekê ye. Ew jî bi min re navê xwe qeyd kirine. Me li ser vî esasî me di mamosteyê xwe jî eyar kirine. Rêveberî hem xweser hem erşîf kesên ku em bêjin weke rêveberî di hundirê dibistanê de kar dikin. Em bûn weke komîte, weke meclis. Li vê dikê me grûpek jî ava kiriye. Yanî hem ser telefona da jî me erqamê wan Mamoste Henan berî em mijara grûpê ji bo ji ber mijarekî sereke ev meclisa malbatê xwendekaran. Hûn te behsê kir ku têkilî yanî em ev meclis ji malbatên şagirtan pêk tê û mamoste û rêveberiyê. Di vir de dema tu behsa malbatên zarokan dikî ji ber temaşevan bêtir bizanibe. Mesela hesren dibe dayik û bavê xwendekar be yan jî bira xwişk jî dibe ciyê xwe di vê komîteyê de bigire. Na mamoste yanî nabêjin hesren diva bi ya bav yan jî dê. Yanî dibe ku birakî wî mezin jî di malê de hebe xwe hilbijêre. Yanî ew jî karibe belkî bêtir kar û xebat e dibe yanî ino em nabêjin hesren ino ya dê yan jî bav. Na, belkî ana xwişkek wî nabêje hebe karibe bêtir kar bike, belkî birakî wî mezin hebe karibe di derbarê perwerdê de, di derbarê xwendekara de bêhtir karibe destekê bide vê dibistana han ku bêhtir karibe va xwendekara wek dibêje halan bike, girêdanekê pir mezin di hundirê civakê de bimeşîne ku têkiliyê wa û mamosta û malbata bi hev re xurt bike. Yanî ne ne pêwîst e ku dê biya bav be. Yanî kî ji malbata wan bi kesên mezin karibe tevlî vê komîteyê han bibe. Ew me civîna meclisa malbatê hûn çê dikin her mehane yan jî hûn ser grûpa te behsa grûpê kir hûn parve dikin? Mamoste li vê dekê yanî bi rastî dema ku pirsgirêkek derdikeve yan jî mesela ti tiştekî bi pêşîniyar dike heger canan bêjin munasebat çêdibin. Tamam. Di vir de dibistan haziriya xwe jê re bike. Ama di vir de berî her tiştî em dişînin ji meclisê re em bêjin va karekî bi vî awayî em ê bikin yan jî filan tişt ji me re hewce dike ku em bikin. Em ji wa re dişînin em dibêjin em civîna xwe li dar dixin ser vî esasî. Ama wekî din her heyv yanî her heyvekê civîneke taybet ji meclisa malbatên xwendekaran re tê lidarxistin. Yanî car carna belkî tişt li cem wan nabijî hebin agahîn didin me. Di derbarê perwerdeyê de, di derbarê karê dibistanê de ji bi îtîbar zarokê wan a li cem me ne bêhtir agahî li cem wan e belkî tiştên hene carna xwendekar nagihînin me. Ama ji malbatê xwe re dibêjin va tiştekî wisa heye, tiştekî wilo bi vî rengî çêbûye. Yanî têkiliya wan a heye bi me re. Di hundirê civîna xwe de ew jî tiştên munasib çi muqterehatên ku hebe diqedimînin ji me re. Ama em jî tiştên li cem me hebin em digihêjin wan a em dibêjin ka em û we bi hev re wek meclis Gelo hetanî çi astê em ê karibin meselen ev tiştê ku te pêşniyar kiribe em karibin. Aha pêk bînin ji xwendekar re yan jî kêmaniyê ku derketine hetanî çi astê em karibin em we bi hev re wek destekek em bidin vî xwendekarî ku em karibin bêhtir perwerda xwe li pêş bixînin. Baş e mamoste Leyla em bêne cem te. Te behsê kir eger xwendekarek di hundir refê de asta wî paşa vedigere tu pirs dikî. Lê di dibistanên me yên rêveberiyê de bin eger xwendekarek ji dibistanê qut bû yanî 10, 15, 20 hey heta mehekê heyvekê jî qut bû di vir de hûn çawa çareserî ev xwendekar êdî nema dikanin bixwîne ya rê û rêbazên cuda hûn dikarin vî xwendekarî vegerînin? Bi rastî qutkirina xwendekar rokê tenê cana li cem e ke ke rêveberî û mamoste jî. Roja ewil wextê destûrê dixwazin em zan bên destûr. Bes wextê qutkirinek wek bi bi rengekî ji nifşekê be rokê jî em lê dipirsin ne ne 15 rojî yan 10 roja. Rojekê di dua roja li cem e ev tişt çêbûye xwendekaran qut bûne. Çilo destpêkê ewila qut dibin em pirs dikin ka sebeb çi ye, sedema qutkirinê çi awe ye. Em hewl didin em yanî pirsgirêk hebe em pirsgirêkê çareser bikin. Heta ji me bê rêveberî be, mamoste be pirsgirêkek hebe yan jî sedem hebe em jêr pêşkêş bikin, em nehêlin ew pirsgirêk li cem hebe. Yanî em xwe mutah dikin û çi pirsgirêka te em ê çareser bikin bes lê Em ê bi te re alîkar bim lê qut nebe ji dibistanê ji ber ku tiştin yanî ez eziyet li te bibe û çêna bi xwendekar dûrî xwendinê her yanî em şîreta bi her aliyê em wan dikin bi malbatê rûdinên ji bo vê merselahan bes Kêm me dîtî xwendekar qut bûne. Li cem me xwendekarek tenê qut bû tevî ku hejmarê dibistanê yanî pir e û hejmarê mamosta jî gelek e. Xwendekarek li cem me qut bû ew jî derket û dixwaz bizewice. Yanî ev pirsgirêka mesela zewacê û civakê ev jî tiştekî cuda ye. Yana jî çi pirsgirêk be heta yanî wek bê em bikaribin destê me bigihê em ê alîkariya xwendekarê xwe bikin da ku qut nebe ji vê dibistanê. Ji ber ku yanî netaicê wê ê yanî selbî hene bêtir jî îcab. Baş e mamoste yanî şagirt heta çiqasî dikane yanî heger tiştên ku rêziknamaya desteya perwerdê dibêjin ku 15 roj heger xwendekar ser hev de neyê ew xwendekar êdî nema dikane dibistana xwe bixwîne. Lê 15 roj niha di rewşeke tenduristî be. Yanî em bibêjin rewşek pê re derketibe. Ew biryar ser tê tebxandin yan jî ber çavan re derbas bibe, êdî dikane ev xwendar vegere lê bi teehudekî yan ku hevpeymanekî navbera xwe û rêveberiyê çêke ku careke din ê ev xwendekar qut nebe ji dibistana xwe. Temam ji xwe ku rêgezên ê dibistanê heye çê nabe qutkirinek hema wilo kengî li serê min xe ez neyim eba çê dibe li cem xwendekara hinek hene sê roja her fetrakê sê roj sê roj sê roj li ser hevdû ew yanî mero dizane evaya Xwendekar yanî Pirsgirêkek heye. Pirsgirêkek heye. Wek me me anî gotin yanî em dixwazin nêzîkî vê bibin pirsgirêka çareser bikin. 15 roja wextê li ser hevdû ew xwe ya wê teqrîrek tib bibîne. Cem bijîşkî ew nas bike sedema nexweşiya ya nexweş bû yan jî sedemek malbatî hebin pirsgirêkên malbatî ê dê û bav tiştana ew jî yanî bandorê ser xwendekar û li ser rewşa xwendekarî a dibistanê dike. Ji xwe em li ber çava derbas dikin, em jî em heta ji me tê û sînga me fireyî û himbêza me fireyî ji xwendekarê me re em dihew yanî timî hewl didin ku em alîkar bin. Em wan şert û mercê giran li ser wan natebiqînin. Sedifê jî hineka sê meha jî em nas dikin pirsgirêkek heye. Mamosta gişa xwe kar kiriye heta ê li ser grûpê yan jî li bê cem wê malê ev pirsgirêk li cem mamosta tune timî sînga wî vekirî ji xwendekarê wir û timî alîkar. Hesren di cem rêveberiyê ev alîkarî yanî me dîtî û rast yanî cem mamostê me hene. Baş e. Mamoste ez vê jî bikim ji ber cana xwendekar me dibîne. Eger 15 roj qut bû mehekê piştî vegeriya hûn ew wêneyê ew waneyên ku we didan dersên perwerdeyên we didan hûn jêr vedigerînin yan jî hûn dibêjin êdî ew bi xwe bi xwe dikarin biçe cem hevalên xwe ew di nava mehekê de dersên ku lê çûne perwerdeyê ku lê çûne lê vegerînine. Wala li ser mamoste dibîn. Ez ji te re bêjim ino heta ji mamoste tê dixwaze vegerîne hek ne bi wilo bi tefsîlekî momil bikare biçekî wilo agahiyên ê sereke jêr dubare bike. Bi rastî ana êm ez dibêjim mamoste divê ji xwendekarê xwe miqate be. Tevî derzê lê çû bijî madam pirsgirêkek heye madam jî rewşek wî taybet heye ev mamoste mecbûr e ji xwendekar vegerîne. Eg dem li dibistanê tune bi dikare bê cem malê. Li ser telefûnê çêdibe yanî di riya online de. Ez vêm qey kelem tune di vê meselê de. Dikar vegerîn. Baş e. Mamoste Henan em bêne cem te jî bilî gelek temaşevan ji xwe dema temaşa dikin dizanî yanî gelek sîstemên dibistanê me hatiye guhertin. Mersere ne tenê materyal û mamoste û nav in. Nava roka dibistanê, perwerdeya dibistanê bi giştî hatiye guhertin. Yek ji wan xalên sereke ku ez dixwazim pirs bikim jî mamoste, sîstema pirzimanî yanî te dît îro berê di dibistanê me berê hemû yek ziman dihate dayîn, perwerdeke wekî bingeh bû. Îro di dibistanê me de sê ziman hene yên herêmê û ji derveyê îngilîzî û beşên dinê jî. Ev sîstema pirzimanî di dibistanan de hûn çawa dibînin yanî xwendekar pê razî ye, pêşketina bi xwendekaran re tînin ya na? Belê rast e mamoste te jî anî ser ziman yanî ji dema rejîmê de ji xwe em li ser esasê çawa em perwerde dibûn yan jî em fêr dibûn. Ser mesela yek ziman, yek netew, yek al ema li vê dekê li gorî sîstema me a Rêveberiya Xweser a Demokrat dema ku hate avakirin dibistanê me bi zimanê dayikê hate vekirin. Îro ro wek em got em gelek pêkhate. Em hene di seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de. Em nabêjin tenê em gelê Kurd li vê dekê ne. Ama dema ku em dibêjin her kes ji mafê wî nayê ku bi zimanê xwe nî dayikê biaxive yan jî perwerde bibe, fêr bibe. Di vir de ji xwe ji Dema em bêjin seretayî ji pêş dibistan dest pê dike. Destpêkê ev her sê çar salê ku xwendekar tevlî dibistana dibe, her xwendekarekî ji mafê wî nayê ku bi zimanê xwe nî dayikê bixwîne. Yanî em bêjin gelê me nî kurd bi zimanê kurdî perwerde dibe, pêkhateyên me nî ereb bi zimanê erebî em bêjin perwerde dibe, em bêjin kesên suryan Xiristiyan bi zimanê xwe nî Siryanî fêr dibe, ema piştî ku her sê salên destpêkê ji zarok re fêrbûna wî na ji zimanê wî nî dayikê re hetanî asteke pir baş fêr dibe. Dibe re fê çare û pê de yanî em bêjin ji mafê ev kesên Kurd ku zimanê erebî jî fêr bibe. An ji zimanê îngilîzî jî fêr bibe û ê suryanî jî fêr bibe. Yanî eynê sîstem li gor tê meşandin di dibistana de ji bo pêkhateyên min ya ereb jî. Yanî bis her sî salên destpêkê bi zimanê xwe yê dayikê ema piştî dibe re fê çare û pê de yanî zimanê kurdî jî fêr dibe hem nivîsandin hem xwendin hem danûstandin a mamoste bi wan a re bi wî zimanî hem îngilîzî jî hem suryanî jî. Yanî bi rastî em dibînin wek fûseyfûseyekê di hundirê dibistanê me de. Yanî digotin yanî ka hûn ê çawa erebî bidin, hûn ê kurdî bidin, hûn ê çawa îngilîzî derbas bikin. Wele gelo çawa dewletên ewropî çawa sê zimana bi hev re didin. Yanî ana kar ti herî ku de kê sê ziman ji ev xwendekaraya fêr dibe. Ama tiştekî zehmet bi rastî li cem me heta anaka zehmetiyê ku em bikişînin me nedîtine di derbarê perwerdê de. Ji ber ku zarokî ji destpêka ku fêr dibe Zimanê wî nîdayîkê ye. Ema pêre pêre hêdî zimanekî dijî pêre fêr dibe. Anaka mînak em bînin xwendekarê min ê ê kurd. Dibînî tu bi kurdî pêre diştexile bi zimanekî fesîh diştexile bi te re. Tu dike jê re erebî bi te re dide û distîne bi erebî heta nivîsandina wan a. Eynê sîstem dema ku xwendekarekî tenê pêkhateyên ereb jî hebe. Yanî heta ew gotinê axaftinê ku kurdî ku ê resen ji te re dibêje bi rastî tu gelekî kêfxweş dibe. Ku îro roj ev xwendekar te rehetîk daye dê. Hem zimanê xwe hem jî bi zimanê pêkhateyên din hem di nav bi hev re di hundirê dibistanê de wek hevaltî yanî em gelekî bi rastî kêfxweş dibin ku ev sîstema ya di hundirê dibistanê me ê rêveberiya xweser de têne meşandin yanî ême em dibêjin wek sîstem gelekî baş e. Ji ber ku her kes ji mafê wî nayê û gihaştî mafê xwe bi zimanê xwe dixwîne. Rast e. Ez bawer dikim destpêkê astengî derdikevin lê gav gav her tiştekî nû piştî ku civak tam tê digihêje êdî ew pirsgirêk namîne. Gav gav civak bi xwe piştevaniya wê dike. Mamoste Leyla em bên cem te. Mamoste Henan behsa mesela Meclisa Malbatên Xwendekaran kir. Di vir de ji bilî wê meclisa hanê gelo têkiliya mamoste têkiliya dibistan û komînê wê nemîne yan jî têkiliya mamoste û komînê jî bi hev re heye dibistanê we meselen eger komîn bixwaze di civîna dibistanê de hazir bibe destûr jê re heye? Erê rast e komîn û dibistan heyî eleqek di orta wan de heye meselen pirsgirêkek di hundirê dibistanê çêbibe ew komîn ne ji harê ye meselen ew dibistan ji wê harê ye em berî giştikî bi komînê re diştexilin meselen tiştek hatibe xerakirin yan jî me rû nas bike wek bê. Zarokê ê harê xera kirine wisa. Bêdekê di riya komînê de em digihên yanî ew kesê ku ev tişt çêkiribe ev jî xera kir kiribe girêdanek heye di orta komînê de û dibistanê de û û çûn û hatinek em ji ser bên karin bibêjin rojane jî heye carna. Ev tişta ya hiştiyê ku ino piçekî pirsgirêkê me jî kêm bibin. Tiştê em bixwazin jî di riya wan re jî cana çêdibe yanî heta tiştê xedemî jî be ji bo dibistanê. Gelo mamoste û rêveberî jî tevlî civîna komînê dibin mesela ji bo ku bikaribin rewşa zarokên vê taxê, rewşa dibistana vê taxê ji komîna wê taxê re bidin agahdarkirin. Mamoste tevlî şert e ku mamoste tevlî civîna komînê bibe? Ew xwe ne şert e bes divê hinek lê hazir bin. Helbet yanî divê Hin kes mamoste yan rêveberî dibe hazir bibe? Mamoste jî çêdibû rêveberî jî yanî hinka eyar bikin karin hazir bin xusûsen yanî wek em bêjin nefsa harê be tu kêmanî tune yan jî tu kelem tune bi ew jî li hazir be ji xwe ji ber ku ji xizmeta wê dibistanê re bê ji wê harê ji zarokê wê harê û xwende yanî xwendekarê wê komîn ji xwe ji bo vî tişta ya çê ma komîn nabê çi pirsgirêkek hebe dibistanê de tarê de bi derdor be Ew lê hazir bûn û dibistan jî divê rolayê xurt bi divê mersala hand. Baş e. Yanî ji bilî meclisa malbatê zarokan êdî têkiliya komînî jî heye. Yanî ew ne alternatîfa komînî ye. Baş e mamoste Henan em bêne cem te dîsa pirsa ku em dixwazin ji bikin yanî heger we refekê de zêdeyî 30 xwendekarî derbas kir û xelk gazinc bike, xweşangirt gazinc bikin, mamoste gazinc bikin, bibêjin ev hejmar pir e. Yanî di destûra we ya dibistana de heta çi xwestî astî hûn dikarin di hundir refekê de çend zaroka derbasî refê bikin? Bi rastî ji xwe destpêka ku dibistan vebûn ji destpêka sala xwendinê de li gorî hejmarê me xwendekar ferizandin li ser polê wan a. Yanî li wê dekê bi me re derket hem karibin hetanî asteke 25 xwendekar me derbasî refekê kirin. Yanî tevî ku mezin in jî ema sîstem wilo xwest ji ber ku hejmar heye li gorî polê ku li cem me hazir hejmara wan a em karibin hetanî 23 ji 25 xwendekara em derbas bikin. Piştre ji ber ku em ser vê sîstemê man hetanî ku werzê yekem bi dawî bû ama piştî werzê duyem rewşa ku derket ser mesela guhertina ku di hundirê Sûriyeyê de çêbû piştî ku rejîma Be'sê hate rûxandin çû ev kesên ku nehatine di vir de gelek kesên min ê xelkê min ê Efrîn bi rastî hatin li cem me Kantona Cizîrê li vê dekê em wek mamoste em bi rastî mesînga xwe ji wan kesan re vekir wek xwendekarê ku ku ji perwerda xwe qut bûbû. Em wana me pêşwazî kirin di hundirê dibistanê xwe de. Ji ber ku werzê yekem bi giştî perwerde nedîtibûn. Di vir de em neçar bûn em her refekê bikin 30 û 35 xwendekar jî ku em karibin wana deynin di hundirê refekê de. Ji ber ku Di vê dekê de rewşek derket bi me re. Di rewşên awarte de hejmarê zêde kir. Rast e. Di vir de ema kêmasî jî derketin bi rastî bi me re. Hem ji bo mesela maseyên ku xwendekar li ser rûdinên pêre pêre me agahî didane rêveberiya dibistanê Qamişlo ino îro dibistana me hejmareke bi vî rengî xwendekarê me yê Efrîn hatine cem me ema em bi hewceyî van masan e ji me re bi rastî peydakirin anîn. Me tevlî gotin ino acizî hebkî cem xwendekara hebû ku mamoste hejmara me geleke em mezin in di nava hev de. Dîsakê me agahî dan rêveberiya dibistanê Qamişlo me got heger em karibin derfet hebin em refin divekin ji wana re. Ew jî li gorî em bêjin branşê mamoste li gorî îxtîsasata kêmanî li cem wan jî peyda dibûn. Gotin mamoste heger ku va te cuda kir û mamoste tune bi perwerdê bide. Aha. Me got tamam me ev rewşa ya ji xwendekarê xwe şîrove kir. Me got xwendekarno em ê bereqe bi vê hejmarê em ê di refê dirûnên. Em perwerdakê giş bi hev re bistînin çêtir e ku ez bêjim we têxim refek din ama mamoste tune bi bê bide. Yanî ji ber ku kêmanî bi rastî di hin branşan de li cem me peyda dibûn. Li ser vî esasî me hetanî anaka hejmara xwendekara li ser esasê 35 xwendekar her di refekê de em me dida meşandin. Ruxmê wê mamoste Henan Bûbire ev xas zehmetî hûn dibînin berhemên xwendekar hene bi kurt ez dixwazim tu bersiva wê bidî berhem întacên wê hûn dibînin pêşketinek di aliyê afîneriyê de bi xwendekara re derdikeve yanî. Belê mamoste yanî tevlî wilo jî bi rastî destpêka wêna me gelek zehmetî kişandin bi xwendekara re ji ber ku cî hatibû guhertin hem ziman hatibû guhertin wa jî Digotin mamoste yanî hûn kesên Cizîrê bi rastî em axaftinê we em fêm nakin gelekî hem şîrovekirina mamoste. Yanî eynê demê de em jî bi rastî hin peyvên hebûn me em ji wan fêm nekirin. Me digotin mamoste hûn karibin heger bi erebî piçekî hûn karibin bis hûn Bibin ji bo ku fêm bikin. Ha ha. Di vir de destpêka wêna zehmetî hebû ema pêre pêre wek dibêje bi rêbazê mamoste fêr dibûna. Yanî anaka bi rastî li gorî ezmûnê gotêne çêkirin, li gorî guhdarkirin, li gorî wanedayîna ku mamoste dide bi rastî em wek tekmîl distînin yanî her ji heftiyekê yan jî 10 rojan em civînekê ji mamosteyê xwe re çêdikin wek tekmîl em distînin ka çi heye çi tune pêşketin heye gelo xwendekar wek dibêje vedigere ji xwendina xwe yanî gavên paş hene yanî bi rastî hetanî anaka rewşeke pir baş yanî ji bo xwendekara pêş wan derbas dibe. Baş e Mamse Leyla bi kurt em dema me êdî dîn dawî dibe jî bi kurt ez dixwazim pirsa dawiyê ji te jî bikim. Gelo mamoste beriya werê dibistanê xwe malê hazir dike yan jî rasterast hema tê pêşiya wî çi dide, dersa xwe dide? Temam çi mersela hebe, çi karî hebe tu xwe hazir nekî jê re ekî dê bi qelsî bê danîn. Divê hazirkirin hebe. Lê bes tiştên din hene mamoste hene yanî meselan em belkî şeş heft sala branşê xwe danî yanî branşê xwe hefz kirine hazirkirin jê re nelazim. Yanî şert e ku mamoste waneya xwe hazir bike berî ku derbas be. Deftera a hazirkirinê jî dibê hebe. Ger ku hazir neke tu biryar derheqê wan mamoste de hene? Erê rast e. Ew hazirkirin ser lênûsê jî heye. A tehdîrê jî dibê hebe. Xalên fêrkirinê, armancên giştî, balkişandin ev gişt tê de hene. Yanî wek bê xaleke giring e ji hazirkirinê re. Gelek spas rastî jî min kêfxweş bûn mamoste pirs pir in û pirsgirêkê dibistana û sîstemê dibistana gelekî mijarekî berfireh e. Em vê dekê digin dawiya xeleka xwe. Min spas dikim mamoste Leyla Reşo. Tu bû mêvanê xeleka me rêveberiya em bêjin mamosteya wêjeya kurdî li bajarê Hesekê. Gelek spas ji bo te. Gelek spas ji bo te jî mamoste ku ew derfet da me li ser masa Rojava em bigihên hev em behsa Mecalê perwerdeyê bikin. Spas dikim. Gelek spas. Spas ji bo te jî mamoste Henan Bekir tu weke rêveberiya dibistana amadehî tu bû mêvanê xelika me. Spas ji bo we jî silav û rêz ji bo we. Belê temaşevanê me, temaşevanê bernameyê Roniyar em vê rekî jî gihiştin dawiya xeleka xwe. Me xwest di vê xeleka xwe de sîstema rêveberî û rewşa dibistanên rêveberiya xweser bi we re parve bikin. Herê hêvîdarên ev xeleka hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû. Ji bo xelekeke nû her şad û bextewar bin.